Gelî temaşevanan. Em ê ayetê xwe berdewam bikin. Suretê Mu'minun ayet 12 heta ayeta 16. Suretê Mu'minun ayeta 12 heta ayeta 16. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ Muhakkak me însan ji heriyê me xuliqandiye. Yanî însanê ewil Adem me ji heriyê me çêkiriye. Me wî xuliqandiye. Summa êdî piştra nesla wî însanî, nesla Adem Me çi çêkir? Summa cealnahu nutfeten Me wî kire tilopek. Îdî nesla wî ji tilopek av me çêkir. Ew tilopa avê fî qerarin mekînin di cîsekneka asê de, saxlem de. Yanî ew tilopa avê di cihekî seknê Dereke asê, saxlem, parastî ku hatiye parastin weke kelhê me di cihekî wilo asê de me ew tilopa avê me daye sekinandin ku malzaroka pîrekê ya, ku rehîma wê ya ji tilopekê. 40 rojî wilo tilopek av dimênê. Sima pey re xeleqne nutfete eleqeten. Piştre em wê tilopa avê dikine eleqe yanî av û xwîn ku wilo bi dîwarê malzarokê ve zelqandiye. Av û xwîneke ku bi dîwarê malzarokê ve zelqandiye. Mezina Rabbê alemê 1400 sal berê dibê eleqe. Eleqe dera ku wilo pê ve eliqiye, pê ve zeliqiye. Tişta ku Quranê 1400 sal berê gotî, kesî hingî nizanîbû ka di malzaroka dê de ev zarok çilo çêdibê. Ultrason, tomografî, MR, filîm, milîm tune bûn. Kesî nedîtibû. Quran dibê eleqe. Eleqe navê wê av û xwînê dibê eleqe. Yanî bi dîwarê rehîmê ve wilo daleqandiye, zeliqiye. Ji nûka vî asraha vî zemanî ku ultrason multrason û tomografî, MR falan derketiya, ji nû êdî bi wa cîhaza dibînin ku vaya wela rast e. Ew tilopa avê, av û xwîn bi dîwarê rehîmê ve, bi dîwarê malzarokê ve zeliqiya. Tiştê ku te ana te bi cîhaza te dîtî, Quran 1400 sal berê behs dike. Fexeleqnel Eleqete muzgeten Piştre em wê av û xwînê dikine qetik goşt. Qetik goştê ku were cûtin. Yanî bi qasî gumho bicûye weke luqmekek. Piştre fexeleqnel muzgete izamen. Em wî qetê goşt dikine hestî, îskelet. Îdî ev îskeletê însanî, mezin hestiyê serî wî, qirka wî, parswê pişta wî, singa wî, destê wî, movikê teliyê wî, kaboka wî, enîşka wî, lingê wî, ev hestî em çêdikin, em dikine hestî, îskelet. Ez wî qeta goşt Xwedê Teala otomotîk min dike îskelet. Ew hastî mêzin êdî kort dike çav. Cihê çav tê de kort dibin. Cihê guh tê de qul dibe. Cihê bêhvilê, cihê qirikê, hastî, hastiyê serî, qilpaxa serî. Werhasil îskelet de êdî ji xwe re li îskeleta mêzênin bê çawa ye. Yaw gelo bavê me û diya me çûne qistexaneyê tevlî textor, metqeb kirine wî hastê de got ka em ê cihê çavê kurê xwe û keça xwe em ê bi metqebê qul kin. Guhê wî em ê bi metqebê qul kin wî hastî. Wa wilo çêkir. Qirka wî, firnikê wî, qelpaxa serê wî, movikê teliyê wî bi çi pê ve kir? Kê çêkir? Textora çêkir. Bavê te û diya te çêkirin. Nexê. Rebbê alemê di malzaroka dê de ew qetê goşt kire ev îskelet. Ma ev ne esera Rebbê alemê ya. Ma ev ne ayeta ku îdî em Rebbê alemê pê nas bikin. Piştra ku îdî îskelet çêbû kê goşt lê kir? Îdî goşt ji vî hestî re, ji vê îskeletê re goşt lazim e. Kirasekî goştî lazim e. Îdî gelo çûne goşt ji cem qesab anîn, ji ku dê anîn? Kê goşt lê kir? Xwe Teala dibê fekesewne l-îzame lehmen. Me goşt li wî hestî kir. Mesela goşt. Çiqa xweşik spehî. Sümme enşe'nahu xelqen axer. Piştre êdî me wî kire xulqiyeteke dinê, êdî pora wî, riha wî, neynokê wî û êdî rengê çavê wî, birhê wî, teliyê wî, destê wî, gurçikê wî, kezeba wî, fatereşka wî, ziravê wî, rûviyê wî, qelbê wî, welhasil mîde û êdî me çêkir. Fetebarekallahu ehsenul xaliqîn. Ew Xwedayê ku spehîtirînê ku dixuliqênê, tişta dixuliqênê ha ew Xwedayê wilo ku ji hemû kesî xweşiktir û spehîtir xulqiyetê dike, çiqayî bilind û mezin e şe'nê wî, wê çiqayî mezin e. Gelî mirova me we wilo çê kir. Ji tilopek av, ewil bavê we Adem ji heriyê, piştre nesla wî ji tilopek av, piştre av û xwîn, piştre goşt, pişte hestî û êdî piştre hale me wekere xulqiyetek êdî û xilas. Nexêr, hê fînal maya, fînal. Hê maya. Summa piştre innekum hûn ba'de zalike lemeyitûn. Hûn ê piştre hûn ê bimirin. Hûn heta hetayê sax namênin. Te hezar salî jî biminê taliya talî tê bimirin. Haydî mirin. Hêmaya got mirî dî xilas. Nexêr. Hêmaya. Summa piştre innekum hûn yewmel qiyametî roja qiyametê tub'esûn. Hûn ê caneke dî ji qebrê xwe, hûn ê hişyar bibin, hûn ê sax bibin, em ê we sax bikin, dîsa rih li we vegerênin, hûn ê wena ber destê me, kirinê wê di dinyayê de we kirî, heger qencî heger xirabî em ê hesab were bibînin, cezayê kirinê we yan cennet yan cehenem em ê bidine we. Yanî ev qas sinetê me ne ser xatirê 60 70 salî me we çêkiriya. Me we ji heyateke ebedî re me we çêkiriya, yan ebedî cennet yan ebedî cehennem. Heger hûn îman û baweriyê bi min û kîtaba min û bi qanûnê min, bi pêxemberê min û roja qiyametê û bi melaîketa hûn îman û baweriyê û teslîmiyetê hûn bênin hûn bikin, ebedî rizaya Xwedê cennetê de bin. Lê heger hûn li hember qanûn û nîzama me hûn rabûbin, we ji xwe re qanûn û nîzamine din we çêkirbin, Êdî ebedî cehennem. Belê. Yanî însana îş li vê dê naxilas nabe.